Dayê bav ve qurbanê wê axê kemiya pêxember ser de hatî û çû. Piştî ku şilayê matranekî ve sivkatî pêxemberî silav xwe di ser bin hatiye kirin, bi dehan skala şilayê mamostayên ayînî û xelkê asayî ve li dadgeha Duhokê dijî wî kesî hatine tomarkirin. Me diviya em vê skalê ser vî kesî tomar kein da bibete radiek bo her kesekê niyeteke wisa xebîth hebîtin bizanîtin ka çawa Rebbil Alemînî gotiye me welekum fîl qîsasî heyat yanî vêt uqûbe bête dan uqûbe bêne welgirtin ev mirove bigihte cezayê xwe û bizanîtin çênabîtin keyfa xwe û me dît gelekî dî jî dihatin elhemdulillah hestê misilmana am yanî êşayî û hemiya jî derbirîn hestê xwe kir hatine vêrê gelek şikayet lê hatine kirin û me divêtin şikayeta me an skala me bigihte bine cihê. Wekî me li ser mînbera jî îşaret pê dayo em her digel hindê ne jî dînê me û dînê vî miletî û şeref û namîsa vî miletî hemî hêla sor e û em çi renga qebîl nakeyn. Hîç kes kî bîtin sifkatiyê pêxemberî biket an pîrozît îslamê biketin û ne bes ayînê îslamê heta ev ayînê dî jî dîsanekê dev me hêla sor e naçê bî sifkatî bibête kirin. Me divêtin ev pêkvejiyane û ev birayîniye û ev xweşî û tifaqe bimînî nav Kurdistanê de û ev ê tosa jî bigihene cizayê xwe. Mamostayên ayînî jî dibêjin, eger sifkatî yan navzirandin berpirsekî bihête kirin, êkser û bê biryara dadgehê dihête desteserkirin. Lê eger kesek bêrêziyê pîroziyên Îslamê biket, Dê çavniqandin lê hête kirin. Ya bîte diyardeyeka geleka kirêt her êkî vêtin bi xwe parekî û ekî xaric dê mihalê ketin vî miletî têk detin û têk deriyê ketin û mixabinî ve kesê diristayî berpirsiyatiya vî miletî neragiriye. Çunke eve berpirsiyatiya beyî ku ya me mela bîtin bên şikayetê ser bikin babetê yasayî eve ya berpirsane jî ezmanê wan lal kin û bigirin. Bi hindî jî vê gavê gaziyekî kem bo berpirsê vî miletî çawa heke êk behsê wan biketin, êk ser dê şirtê firê kin û girin, bêşik êk şikayetê ser biketin. Ev e behsê dînî wî ke, behsê pêxemberê wî ke. Wellahî êk pavêje mirovî dayik û bavê mirovî gelek gelek kêmtir e ji pavêje pêxemberê mirovî. Şivîtî xewne çûye çavê me. Bi rastî em ev rûke hatine mehkemê. Em û komeka mela û xwedan îmana. Me skala ser vî kesî tomar kirî û înşallah zîtirîn dem dê mehkeme biryarê dit û bête sizadan û sizadaneka dijwar nebêjit wala min xelet kir lêborîn ve nizaçê ve em vî tiştî hîç rengekê qebîl nakin. Rastî ne enî ev e nebî cara yekê û nebî cara duê xaseten evî ezmandirî jî ev e du sê ca ev tiştek kirin. Vê carê em jê venabin hîç rengekê. Hevdem Rêveberiya Ewqafa Parêzgeha Dihokê dibêjit, Ji bilî ku vî metranî sifkatî bi ayînê pîrozê Îslamê kiriye, bê mulet jî kar kiriye û kenîse vekiriye. Berî nûke ji evî daxwaza moletê ji Wezareta Ewqafê kirî. Wezareta Ewqafê diyar e heta nûke jî molet nedaye. Ê kewate çênabit hema her kesek rabitir ji derveyî Herêma Kurdistanê bêt hema bi xwe xaniyekê îcar bikit û bikit kenîse an bikit mizgeft an bikit her mebedekê dî bêyî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Kewate wextê nehat bi tomarkirin kewate ev ê bê muletiyê diyar e karê xwe dikit. Ev e jî babetekê gelek muhîm e nisbet me ji bilî vê ku sifkatî payî de pîrozê Îslamê kirî. Xelkê Musulmanê Dihokê mil bi milê mamostayên ayînî skala li ser metranekî tomar kir ku bêrêzî pîroziyên Îslamê kiriye û dibêjin eger yasa bi rolê xwe nerabî dê me helwîstekê dî hebît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.